Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li ser rewş, statû û bikaranîna zimanê Kurdî li ser asta siyasî û akademîk nîqaş û gengeşî berdewam dikin. Pêşî derketibû holê ku li Üniversiteya Dicleyê di beşa Kurdî de tezên master û doktorayê bi Kurdî ne bi zimanê Tirkî tên amadekirin. Pişta jî ji proseya aştî û çareseriyê virva nîqaşa li ser çima li nav balafirên fermî yên sivîl de bi îngilîzî û Tirkî anons tên kirin lê bi Kurdî nayên kirin hate rojevê. Berdevka HDP Ebru Günay ji Wezîrê Binesazî û Gihandina Tirkiyê Adil Kara İsmailoğlu'ye pirsa çima li nav balafirên fermî yên Tirkiyê anonsa bi zimanê Kurdî tuneye kir. û Wezîrê Tirkiyê di ber siva xwe de got li were zimanê Kurdî li gorî rêzikên hewageriya sivîl ya navdewletî de yek ji zimanên hevpar nîne û ji loma jî ew cî nadin Kurdî. Nivîskar û akademîsyenê Kurd Seyfettin Neslînebî destnîşan dike ku di damezrandina Komara Tirkiye de Kurd û Tirk di avakarên sereke ne ji loma jî divê çiqas mafê Tirkî hebin ew qaziyê Kurdî jî hebe. Bi rastî pirsgirêka zimanê Kurdî pirsgirêka nasnama Kurdî ye ne pirsgirêka ziman tenê ye. Ji bo ku nasnama Kurdî bi awakî fermî nayê naskirin çendî ku Kurd lazim e bi rastî texmîna min de Kurd bi rêka şaş li mafê xwe digerin. Kurd ji di nasnama ew nasnameyê ku Tirkî ava kirine Kurd yek ji wan nasnaman e yek ji wan gelan e. Ji bo wilo çi mafê Tirkî û bi zimanê Tirkî divê dewletê de hebe pêwîst e ku hewqa zimanê Kurdî jî mafê tê de hebin. Li gorî akademîsyenê Kurd destkeftî û pêngavên encamên proseya çareseriyê bê yasayî û bê bingehin û divê garantiyeka yasayî û meke qanûnî hebe naxwe wê her hikûmet li gorî konjonktûr û berjewendiyên xwe bikarbînin. Heta ku ev tiştî hemû bi qanûna esasî newê bicihkirin û newê naskirin her hikûmeta werê wê va tişta li gorî berjewendiyê xwe wê gavna avê jî heta ku bingeha wê gavê di aliyê yasayê de newê danîn ew tişt hemû weka ku ti xanîkî li ser bayê xanîkî li ser keremperê ku te ava bikî wextê ku bayê lê de ew keremperê çi ev gavê li ser navê hikûmeta werne dayînin wê wilo bingeh bin wilo vala bingeha wa. Li Tirkiye û Bakur ji bo çareseriya meseleya Kurdî yek ji daxwazên sereke yên hemû partî rêxistin û saziyên Kurd û Kurdistanî ev e ku bila zimanê Kurdî bibe duyemîn zimanê fermî û mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî jî bête dayîn. Lê li şîrovekar destnîşan dikin ji ber konjonktûra siyasî yan nav Tirkiyê hikûmet ne amadeyê ku vê mijarê gotûbêj bike û him pêngavên yasayî bavêje. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.